Digel berez Fuat Onan çavdêrê siyasî li Dêrka Bakurê Kurdistanê vê mijare gotûbêj dikin egerên operasyona Tirkiye bi ser Rojavayê Kurdistanê. Berez Fuat êvarbaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Tirkiya her roj de li ser vê yekê ku operasyonê li dar bixe li Rojavayê Kurdistanê yan jî Emerîka ev yek bi dawî aniye. Dagirkerî di heman demê de derewkarî ye. Bo wê çi beyanatê rêvebirên dewleta Tirka divê derhek Kurdistanê de divê em vî hawî binirxînin. Xulusê Akar derewa dike. Ji meha Gulanê û vir de dibêje em ê di reşayê de dakevin Rojavayê Kurdistanê û her tim dibên şevekê ji nûşka ve em ê dakevin. Lê ev du süt şevê wan e nikarin. Sedema nikarîbûna wan hêzên yên cîhanê nedan wan. Çi di operasyona Amerikaniyê de Rûsa vekir saha hewayî ji wan re Amerîkiya jî saha me operasyon Kurdawan bi wî di reşayê de da Kurdistanê. Bele. Boy çi hücum devleta Tirkiye, devleta Kere û serî Kurdistanê di bin da ye. Tamam. Berez Fuat. Belê. Nizanim dengê te baş niye wala dengê te fêm nakim. Nizanim di weşanê de jî baş niye bes eger hindekî xwe nêzîkî hîtfonê bike, mikrofonê bike bila ji axivnê te fêm bikim. Em ê spasguzar bin, destê te xweş bin. Derbarê operasyonê Berez Fuat, başa li 2018 kek Fuat maya li gel me? Belê. Tamam. Berez Fuat, li 2018 û 2019 êrişî ser Rojavayê Kurdistanê kir li berçavê cîhanê. Yani Rojavayê Kurdistanê da ber moşek û bombeyan. Cîhanê jî lê temaşa dikir. Lê li 2022 Emerîka Rosya rê neda. Niha rewşhatiye guhertin Kurd bihêz bûyne, bi quwet bûyne li ser astê cîhana derve. Niha du heb faktör heye divê em bigirin berçav. Yek ji hêza Kurda ye yan duya jî hevkêşeyê navdewletî salê 2019 de hevkêşeya devletî dawan janibin dakevin Kurdistanê. Îro ew hevkêşe müsait herçend Rusya û Ukrayna ji wan re herçend çêkiriye ki devletiye ji ber ev şeş dibên em ê reşayê de lê wer xuya taybet Emerîka Rojavaya ku çukurên Tirkiye re asta û karê ku Daeş herêmê dimeşî bi hawakê manipülasyona dimeşe. O ve derfet terefa zahmet belki pır jiber yadı tank kanı bigirinci o roja ya yak dest rejim as idi kabul. Tamam. Kak Fuat destê te xweş bin. Zor spas. Bi muxabinî ve dengê te ne baş e. Rastî min ji axiftinê te fêm nekir. Em da xeza lêborînê dikim. Bila bu careka din bin em ê hewl deyn di boltinên dahatî de careka din em ê nîqaşê ser van babetane bikin. Berez Fuat Onan çavdêrê siyasî li Dêrka Bakurê Kurdistanê gelme wî gelekî spas.